با آمدەبوونا 108 ئەندامیش پڕانیە هەرێمên کوردی گۆبتنên و نەرên عەفرینê تێدا ئامادە نەبوون ئەن کەسێ کۆنگرê خۆیê سێیەم li Qamişlo bidawî kir. Kongerê gobtenê yek rojê berdewam kir têde li ser projeya siyasî û arêxistinî a an kesê hate pesendkirin digel ku gelek mijar hatin paşxistin ta civîna an kesê a yekem di rojên hatî de. دوما کنگره خوب سری کر تاوی ولوجی اندام کنگره هرم عفرینی به توایی نکاری بون هجمار گلکی هندک جوانا هات جبر زحمتی سینور دنابرا کردستان سوریه و کردستان ترکیه ده گلک زحمتی هنه جالی کی دجی کنگره خو ما دروجه کی تنی ده بداوی کرش بر هجمار گلکی پربو ما برنامج خوی سیاسی جی و نظام داخلی جی ما قالك تشتي يعني ام باش لسر ساكنين والگوری بریارên کنگر دو پارتiyên çap digel her du beşên şapêla pêşeroj wê wek hemû partiyên en kesê bi sê kursiyan beşdar bibin. Me dost kir got helwesta konger helwesta vê encûmenê bêxuyanî kirin ji alî rejîmê ji alî şoreşê ji alî opozisyonê gelek endamên konger nerînê xwedan û têbînên xwedan û rexnên xwe kirin lê mixabin ew nerînana ew helwestana ecilandin civata konger ya yekemîn. Hêjayê li bîrxistinê kodvî kongerî de carekedin en kesê ji heftê û heşt endamî hate pêkanîn 39 kursî ji wan para partiya û 39 kursî para kesên serbixwe lê di nav wan de 3 kursî ji bo Kurdên êzidî hatin destnîşankirin. ji bo rewşa ewlekarî negelkî baş bû me ji ber vê sedemê me xwest em kongir di rojekî de dîmahî bikin. Gelek tişt hebûn ne got terhîl bûn ne cihê wê bû got em guftogûyê têde bikin û ne lîcanê dî hene got ew meselê me terhîl kirine ew ji ixtîsasê wa komîtê dîne û di rojê bê de مجلس وێرونێ bi hemû mukewînatê xwe. Piştî derenxistina bêtirî salekê en kesê kongerê xwe yê sêyem di yek rojê de bidawî kir. Gelo tevlîbûna hindek aliyên nû wê ji aktîvkirina rola wê re bibe alîkar ev yek wê di rojên hatî de diyar bibe. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo.